Agirê berxwedanê ku Kaweyê hemdem beriya 2633 salan pê xistî û li dijî Dehaqê zordest hêvî bi gelê bindest re daye avakirin, îro careke din geş bû. Îro careke din bi milyonan Kurdistanê li seranserî Kurdistanê cejna Newrozê pîroz kirin û bi nava atmosfereke pir rengîn û her wiha bi peyamên pir berxwedanî careke din Newroz hate pîrozkirin. Em jî Newroza sala 2021 an li we bînerên hêja pîroz dikin û di vê saetê de jî em ê hewl bidin atmosfera ku Newroza 2020 an bi xwe re daye avakirin, peyamên ku li seranserî Kurdistanê derketine bi çi awayî bûn, ji Rojavayê Kurdistanê bigire heta Başûr û her wiha li Bakurê Kurdistan û li Tirkiyeyê jî Çalakî û pîrozbahiyên ku hatine lidarxistin, peyamên ku di van pîrozbahiyan de hatine dayîn, em ê hewl bidin biriya hevalên xwe yên rojnamevan bi awayeke zindî binirxînin û peyamên ku heyîn careke din jî bênin li ser ekranan û bi vî awayî em careke din Newroza we pîroz dikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja careke din Newroza sala 2021an em li we pîroz dikin. Belê bînerên hêja me ku di nava vê saetê de em ê hewl bidin Li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê atmosfera ku Newrozê bi xwe re daye avakirin, her wiha peyamên ku derketine pêş. Li aliyeke din li Bakurê Kurdistanê Newroz bi çi awayî hate pîrozkirin, li Tirkiyeyê rewş bi çi awayî bû, li Başûrê Kurdistanê li Binarê Qendîlê merasîmên girseyî û pîrozbahiyên geleke cihêrengê Newrozê hatibûn lidarxistin, em ê hemûyan yek û yek bînin li ser ekranan û bi riya hevalên xwe yên rojnamevan Peyamên derketin ji wê ji me û ji we bînerên hêja re ragihînin lê destpêkê em ji Eyn Îsa em ê dest pê bikin ji ber ku li Eyn Îsayê di bi hatina Newrozê re jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser Eyn Îsayê zêde bûbû û ji bo vê yekê çeteyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê çawa ku beriya du salan di 2019an de li Baxozê têk çûn weke ku heyfa çeteyên DAIŞ'ê werin hildan dewleta Tirkiyê û çeteyên xwe li Eyn Îsa êrişî sivîlan dikin. Ji bo yekemê destpêkê agahiyan ji Eyn Îsayê bigirin lê niha jî li ser ekranan weke ku hûn dibînin hevalê me Lezgîn Mihemed li Eyn Îsayê ye, hevalê me nûçeganê me Mihemed Badilê li bajarê Qamişlo ye û her wiha hevalê me yê rojnamevan Qedrî Esen jî li paytexta Kurdistanê ya Amedê ye wê coş û atmosfera ku Newroza 2021 bi xwe re daye avakirin wê ji we bînerên hêja re ragihînin. Belê em ji hevalên xwe re dibêjin Newroza we pîroz be û em ji gel Lezgîn dest pê dikin. Lezgîn mereqeke pir zêde li gel we heye ji ber ku êrişên dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê yên di nava van rojên dawî û bi taybetî jî ji hevdeyê Adarê ve zêde bûne. Gelo rewşa niha li Eyn Îsayê bi awayeke kin mirov dikare tu çawa ji bînerên me re bêjî û li aliyeke din du gundên sereke yên li Eyn Îsayê hene ku dewleta Tirk û çeteyên wê pir êrişî van gundan dike. Ger têkildarî stratejiya van gundan jî te agahî bi bînerên me re parve kiriban. Belê dema we jî xweş be Serdar û cejna we û hemû temaşevanan pîroz be. Ji xwe li vê derkê cejna Newrozê bi awayê awayekî cuda hate pîrozkirin bi taybet bi serkeftina şervanên Qesedê yanî li vê derkê serkeftin bi serkeftinên Qesedê li dijî dagirkeriyê ev cejn hate pîrozkirin. Ji xwe ev 48 saetên dawî êrîşên hane giran li ser bajarokê Eyn Îsa û gundewarên wê li ser riya M4 dihatin kirin. Şervanên Qesedê li vê derkê jî hemû êrîşên hane ku dihatin kirin têk birin û şikandin. Ji xwe çeteyên dewleta Tirk û grûpên girêdayî wê li kêlek wê jî artêşa dewleta Tirk ya dagirker dixwastin xwe bigihînin riya M4, dixwastin li vê derkê di gundên hane sereke yên girêdayî navçeya Eyn Îsa têkin bin dagirkeriya xwe, ji xwe ji her du milên Eyn Îsa ve êrîş berdewam dikirin. Him di aliyê Bakur û Rojava him jî di aliyê Bakur û Rojhilatî bajarokê Eyn Îsa li her du gundan gundê Seyda û gundê Mieleq tevî vî hawî jî gundê Hoşan Xalidiyê û gundê Mişêrfê taxên Bakurê yên bajarokê Eyn Îsa taxên Rojhilat taxên Başûr û riya di navbera Reqa û Eyn Îsa dihate hedefgirtin, dihate topbarankirin. Ji xwe êrişa duh jî êrişa duh gelekî cuda bû ku yekemîn car balafirên şer yên dewleta Tirk ya dagirker bi grûpên çete û artêşa Tirkiyê bir bû alîkar ku êrişa xwe gurtir û berdewamtir berdewam bikin. Bi taybet jî li aliyê Mieleq ku Balafirên kişfê li li wê deverê de li Riya Enfor de ku xwestin pêşî rê li pêşiya çetan vekin ku xwe bigihînin Riya Enfor lê di heman demê de şervanên Qesedê bersivên hane giran dan grûpên çeteyên wê deverê dan artêşa dewleta Tirk ya dagirker ya ku her timî dixwaze xeleka xwe dagirkeriyê li herêmê berferehtir bike lê li vê derkê bi rastî berxwedaniya şervanên Qesedê yên hane li vê derê Ev dever ew yan jî ev siyaseta Tirkiyê ev dagirkeriya wê hemû li bin guhê hev dixist bi taybet jî di alana Eyn Îsayê de ku li ev herdê gund jî bûn şahidê berxwedaniya hane herî mezin. Ez dixwazim behsa her du gundan bikim ku gundê Mieleq dikeve bakur û rojavayî bajarokê Eyn Îsa nêzî du kîlometran yanî ev gund giraniyek xwe mezin heye bi taybet ku ev gund tam sifir nuqte li ser riya Enforê dikeve li kêlek wê jî ev gund li kêlekî kampa Eyn Îsa ye kampa ku bi hezaran kes tê de jiyan kir bi hezaran kesên hane ku ji ber zilmkariya DAIŞ'ê koçber bûbûn li vê derkê di vê kampê de jiyan dikirin yanî dixwazin xwe bigihînin riya Enfor li wê derkê riya di navbera Kobanê û navçeya Eyn Îsayê de yanî ev rê ji xwe herêma Firatê û herêma Cizîrê jî girêdayî hevdê dike, dixwazin bi temamî ev rê qut bikin. Li aliyê din jî gundê Seyda ku ew jî dikeve sifir nuqte li ser riya Enforê, gelek malên xwe jî li başûrî Enforê dikevin. Yanî tabî ev her du gundanan li bakurî riya Enforê ne. Yanî li wê derkê jî dixwaze ev gundê dagir bike û ku karibe hakimiyeke xwe li ser bajarokê Eyn Îsa bike. Yanî ev gund bi ser bajarê Eyn Îsa ve dinêre taxên hane bajar Ji vî gundî ve giştî aşkere ne. Yanî dixwaze wî gundî jî dagir bike ku karibe hakimiyeke xwe li ser bajar çêbike û li kêlek wê jî dîsa ev gund girêdayî Riya Enfor e yanî dixwaze li vî milî jî xwe bigihîne Riya Enforê yanî hewldanên xwe her timî berdewam dikin. Ev bû çar meh in ev êrîş berdewam in lê di nozdehî Azara 2021 an yanî beriya du rojan êrîşên xwe gurtir bûn û di va 48 saetên hana dawî de ye ku derbas bî êrişên hana dijwar li ser va her du gundan û li ser navçeya Eyn Îsa bi xwe de jî hat lê li vêrkê heta niha nexşeya Eyn Îsa hîna nehatiye guhartin. Şervanên Qesedê di çeperên şerê yên herî pêş de ne. Ev her du gund niha heta niha di bin serweriya hêzên Qesedê de ne. Li kêlek wê jî ez dixwazim behsa Newrozê jî bikim ku di bîstî Azara 2021 an li vê derkê Pêkhateyên Eyn Îsa bi Kurdên wê, bi Erebên wê Newroza xwe li li nîvî bajarê Eyn Îsa pîroz kirin. Yanî ev ya jî mesajek bû ji bo hêzên dagirker û ji bo grûpên çete ku ewna li vê derkê li kêlek şervanên YPG'ê ne çi dibe bila bibe ewna dev ji vê xakê bernadin. Li kêlek wê jî Yanî berdewamkirina jiyanê di hundir Eyn Îsa de ew ya bi xwe mesajeke girîng e ji bo hêzên dagirker û grûpên çete. Belê Lezgîn, pirseke herî dawî em weke pêşdîtin ango nêrînên te ango çavdêriyên te yên li ser rewşê hîn bibin ji ber ku ev beriya niha ji weke ku te anî ziman ji roja êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk li ser Serêkanî û Girê Spî ji xwe careke din êrîşên li ser Eyn Îsa jî dewam dikir lê cudahiyeke di navbera êrîşên beriya niha û van êrîşên di dawiyê de yên ku li ser Eyn Îsayê pêk tên çi ne ango dewleta Tirkiyê gelo vê carê kiriye hedefa xwe kiriye armanca xwe wê bi giştî herêmên ku êrîşê wê dike dagir bike. Yani tevgereke ya tevgera ku amadekariye ku jêr hatiye kirin vê yekê nîşan dide yan na? Wê yekê kir yani Belê ji xwe me behsa wê yekê kir ku dewleta Tirk ya dagirker dixwaze alanên xwe dagirkeriyê berferehtir bike bi taybet jî ku li vê derkê riya Enfor ya sereke ye piştî xeta di 32 kîlometr yanî li vê derkê herêmên hana ku dixwaze bi dest xwe bixe dixwaze bi temamî riya di navbera herêma Firatê û herêma Cizîrê de bê sekinandin û bê girtin bi taybet jî li vê derkê bajarokê Eyn Îsa ya ku di nîva her di nîva kantona Cizîrê û herêma Firatê. Dewletê dikeve ku ew jî stratejiyeke xwe cuda li ser erdê him di aliyê siyasî de him di aliyê leşkerî de. Helbet dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê ji ev bû çar meh in yanî êrişên xwe rojane berdewam dikin, topbarana xwe rojane berdewam dikin, dixwazin gelê vê derkê koçber bibe û bi rastî jî gelek gundên hane ku li li ser xeta sînor in, li ser riya enfor in, yanî ev gundana nîvî malên vî gundî hatin xerakirin, hatin hilweşandin ji ber topbarana hane hovane. Yanî me behsa sivîlên hane di va êrîşa dawî de jî nekir ku herî dawî pênc sivîl li gundê Hedriyat yê ku dikeve rojhilatî bajarokê Eyn Îsa bi rojhilat û başûrî bajarokê Eyn Îsa bi heft kîlometre yanî heta wê deverê êrişên xwe berdewam kirin, heta wê deverê topbarana xwe berdewam kir. Yanî helbet li vê di va êrişên dawî de dixwaze xeleka xwe dagirkeriyê berferehtir bike, dixwaze serweriya xwe li ser him li dagirkeriyê xwe him li ser bajarê Eyn Îsa him jî li ser gundewarên wê zêde bike. Belê Lezgîn Mihemed hevalê me nûçegihanê televîzyona me ji Eyn Îsayê rewşa dawî ragihand ku ji ber ku êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk li ser herêmê zêde bû agahiyên berfireh jî Lezgîn bi bînerên me re parve kir. Em dibêjin gelek spas û xebat xweş Lezgîn li ser ragihandina rewşa dawî ya li Eyn Îsayê. Belê bînerên hêja em xatirê xwe ji Lezgîn bixwazin lê hevalê me yên din yên rojnamevan ji bo coş û atmosfera ku di pîrozbahiyên Newroza 2021 de derketine pêş wê bi me re parve bikin. Hevalê me me got nûçegihanê televîzyona me Mihemed Badilî li bajarê Qamişlo ye. Her wiha hevalê me yê rojnamevan Qedrî Esen li paytexta Kurdistanê Amedê li dilê Kurdistanê Amedê ye û her wiha hevala me ya rojnamevan Öznur Değer jî li Tirkiyeyê wê atmosfera Newroza sala 2021 bi bînerên me re parve bike. Em ji Qamişlo dest pê bikin ku hevalê me yên Bakur xwe aciz nekin. Em ji Qamişlo dest pê bikin û nûçegihanê me Mihemed Badilî ji bajarê Qamişlo Bi me re amade ye. Belê Mihemed bi awayekî kêm ji be em bikaribin destpêkê coş û atmosfera Newroza sala 2021 ji te hîn bibin. Newroz li ku derê pêk hatin? Di van de peyamên ku derketine pêş em ê piştre hîn bibin. Lê destpêkê coş û atmosfereke bi çi awayî li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî hebû? Belê Serdar dema we xweş be Serdar em destpêkê Newrozê li tevahiya gelê Kurd û li tevahiya kesên ku niha di çeperê şer de ne em li wan pîroz dikin. Bêguman Serdar yanî Newroz hate pîrozkirin li cihekî Newroz tê pîrozkirin jî li cihekî ku niha berxwedan lê tê kirin ez bawerim beriya du kêliyan jî em ji Eyn Îsa jî me temaşe dikir me godar dikir yanî binerin Kurd şensê wan e di em bêjin di adarê de her bûyerên Êş bi serê wan hatine lê bûyerên serkeftinê jî di dest de ne. Wek te da diyarkirin yanî li Rojavayê Kurdistanê bi tevahiya bajarên xwe, navçeyên xwe em bêjin li gelek deveran bêtirî deh deveran Newroz li qadên mezin hatin pîrozkirin. Serdar bi coşeke mezin ji xelkên herêmê bi kurdên xwe, bi suryanên xwe, bi erebên xwe bawer bike ez bêjim yanî Newrozeke pir serkeftî bû. Gelek peyamên Girîng di vê Newrozê de hatin dayîn ji xwe em dikarin di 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 pêş de jî hin peyaman jî bi we re binirxînin yanî wek te da diyarkirin Newroz li gelek deveran jî li Bakurê em bêjin Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê li çiyayên Qendîla pîroz jî li wê dera jî hatin pîrozkirin lê li Rojavayê Kurdistanê wek min da diyarkirin li Kobanê, li Şehbayê, li Dêrikê, li Amûdê, li bajarê Dirbêsiyê, li Hesekê bi tevahiyan gelên gelên vê herêmê Kurd, Suryan, Ereb bi coşeke mezin Bi cel û bergên kurdî, hin jî kesên ku ereb jî heta cilê bergên kurdî jî xwe kiribûn, ev roj pîroz kirin Serdar. Belê Mihemed ji xwe cil û bergên kurdî û rengîniya cil û bergên kurdî ya di Newroza sala 2021 an de li Rojavayê Kurdistanê di dîmenan de jî xwe dida der. Lê em li bi Bakurê Kurdistanê dewam bikin ji ber ku atmosfer û coşeke pir mezin ya li Amedê hebû, li bajarên din li Wanê û bi gelek bajarên din jî yên Bakurê Kurdistanê bi Di hezaran bi sedhezaran kes li qadan bûn. Lê careke din weke her demê çavê Kurdistaniyan li Amedê bû ji ber ku ev demeke dirêj e kombûneke bi vê awayî ya gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê nehatibû dîtin. Ji bo atmosfera ku Newroza di sala 2021 an de li beşên Bakurê Kurdistanê hevalê me rojnamevan Qedrî Esen wê vê yekê bi bînerên me re ragihîne. Belê Qedrî Newroza sala 2021 an atmosfereke bi çi awayî li Bakurê Kurdistanê bi xwe re da avakirin? Belê Serdar destpêkê cejna te û hemû temaşevanên te pîroz dikim. Rast e li Bakurê Kurdistanê demeke dirêj bû qedexeyên derketina derve hebû ji ber pêvajoya pandemiyê ku ji ev salekî bû berdewam dikir lê piştî salekî Amadekariyên Newrozê di nava hefteyekê de li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê hatine destpêkirin û di encama van amadekariyên ku hatine kirin de. Ji do ve li Bakurê Kurdistanê Newroz têne pîrozkirin. Do li hin bajaran hatibû pîrozkirin. Îro jî taybetî di serî de li Amedê, li Wanê û li gelek bajaran din ên Bakurê Kurdistanê pîrozbahiyên Newrozê hatine kirin. Dixwazim bi a Newroza Amedê dest pê bikim ji ber ku wek we jî destnîşan kir hemû çavê Kurdan, hemû çavê cîhanê li Newroza Amedê bû. Li atmosfera li vê derê bû û her wiha peyamên ku ji vê derê bêne dayîn bû. Newroz li Amedê saet 11 navê rojê de dest pê kir lê berî ku bernama Newrozê dest pê bike bi hezaran kes li Amedê li navçeyan li gundan ji taxên Amedê Berê xwe dane qada Newrozê û li navçeya Rezan a Amedê ku li wê derê li Parka Newrozê cejna Newrozê tê pîrozkirin. Bi hezaran kesên ku berê xwe dane vê qadê li qada Newrozê bûne 100,000 û herikîn qada ango li ciyê ku Newroz lê hate pîrozkirin. Lê Serdar barkêş bû li vê derê gelek noqteyên kontrolê hatibûne destpêkirin û her wiha ji bûna ku Beşdarbûna gelê Kurd ango gelê Amedê a Newrozê bê kêmkirin qoda hesê ku ji bo pandemiya ji bo nexweşiya pandemiyê li Tirkiyeyê pergaleke bi rengî hatiye avakirin ku li ser vê pergalê tê hînkirin tu nexweşî an ne nexweşî bi vê pergalê kesan berî dixwestin berî qada Newrozê bidin lê li dijî vê yekê hate derketin û piştî demekê Polîsên dewleta Tirk neçar man ku terka vê pergalê bikin û gelê Kurd bi serhezaran herkî qada Newrozê. Lê ez vê jî bêjim ev pergal ne tenê li Amedê, li seranserê Bakurê Kurdistanê ev pergal di meriyetê de bû û pê hate armanckirin ku beşdarbûna Newrozê pê kêmkirin. Lê Li gel vê yekê jî ji coşa Amedê ji beşdarbûna gel tu kêmbûn çênebû. Hemû kesên ku hatine qada Newrozê ketine qadê û coşa xwe ya pîrozbahiya Newrozê anîne ziman. Dîsa beşdarbûna herî zêde ji ciwanan bû. Ji jinan bû piraniya kesên ku hatibûne Newrozê jî bi kincên heremîn ê ku êdî li Amedê û li seranserê Bakurê Kurdistanê di rojên wiha pîroz de bûye weke çandekî ku gel bi van kincan berê xwe didine qadên pîrozbahiyan. Di vê yekê de jî. Belê Qedrî ji xwe em ê werin li ser Qedrî ger deng me dibîste em ê ji xwe werin li ser peyamên ku di pîrozbahiyan Newrozên ku li Bakurê Kurdistanê de derketibûn bi çi awayî bûn. Lê te jî bal kişand li ser wê yekê li qada Newrozê ji bo ku astengiyan derbixin gelek rêbazên ku ji aliyê faşîzma akp û MHP'ê ve dihatin meşandin hebû. Yek ji wan jî ev pergala hesê bû ku gelo di dema kongreyên ku beriya sê çar rojan yên ku ji aliyê AKP'ê ve dihatin lidarxistin de ev pergal dihate bikaranîn yan na? Ger bikarî bi awayekê kin jî bersiva vê yekê bi bîneran re parve bikî. Belê Alan we jî biborînin Serdar. Ev pergal demeke dirêj e li Tirkiyeyê hatiye avakirin. Qaşo bi vê pergalê tê xwestin ku beşdarbûna vîrusa biborînin, belavbûna vîrusa koronayê bê kêmkirin. Lê beriya demekê li taybetî li Behra Reş lê li tevahiya Tirkiyeyê kongreyê AKP'ê hatine lidarxistin. Di van kongreyê ku hatine lidarxistin de li gel ku wê demê qedexeyên derketina derve jî hebûn, hê qedexe nehatibûne rakirin. Bi tawayî ev pergal di wan kongreya de nate bikaranîn û heta asta radeya beşdarbûna kongreyên AKP'ê deketibû wê radeyê ku Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan bi devê xwe anî ziman gote ku kongreyê me hatine wê astê ku êdî her kes bi dev dev yanî devê mirovan ketiye hev û Bi vê hawayî tevlî kongreyê dibin. Bi vê xwest beşdarbûna kongreyê xwe pê propaganda xwe bike lê gelek bertek hatin nîşandan. Li gel vê rewşa ku kongreyan de pêk hate xwestin beşdarbûna Newrozên Bakurê Kurdistanê vê pergalê kêm bikin lê gelê Kurd, gelê Amedê, gelê Bakurê Kurdistanê got neda vê yekê û vê pergalê binpê kirin û herkin qadê Newrozê ser de. Belê Qedrê em ê dewam bikin lê em niha ji Bakurê Kurdistanê em berê xwe bidin li Tirkiyê li paytexta Tirkiyê jî hevala me ya rojnamevan Oznar Oznur Değer bi me re amade ye. Belê Oznur li paytexta Tirkiyê îro jî pîrozbahiyeke girseyî ya Newrozê hate lidarxistin û li aliyeke din jî çavê Tirkiye bi awayekî giştî jî li Enqerê bû ji ber ku li Enqerê parlamenterê HDP'ê ku parlamenteriya wê jî hatiye girtin Faris her wiha Gergerlî Ola hebû lê beriya ku em derbazî wê yekê bibin. Coş û atmosfera ku Newroza 2021an li nava bajarên Tirkiyeyê bi awayekî giştî bi çawayî bû, ji Enqerê bigire heta Borsa û li gelek bajarên din jî îro Newroz bi awayeke coş dihatin pîrozkirin, gelo astengî ji bo va yekê ji bo van pîrozbahiyan hatin derxistin yan na? Belê Serdar destpêkê cejna te û kesayeta te de bo vesîleya we di cejna gelê Kurd hemû ya ez pîroz dikim. Çawa ku li Kurdistanê bi coş û moralek mezin ev cejn hat pîrozkirin ku bi salan ev cejn li hember qedexeyan jî dihat pîrozkirin îro jî dîsa 21 Adarê ku ji Kawayan mîras maye ji gelê Kurd û ji gelê Rojhilata Navîn re di navenda Tirkî dî jî bi girseyî hat pîrozkirin. Belê te jî behs kir demek dirêj jî taybet li ser Enqera taybet li ser gelê Kurd gelek em karin bêjin zilm û zordarî jî tê meşandin. Îro ku Newroz bi girseyî hat pîrozkirin lê ji bîlî veya berî niha du rojan di operasyonên serê sibê de ku êrîşî ser mala wan kiribûn 11 endamê HDP hatibûn binçavkirin. Çawa îro Newroz hat pîrozkirin ji aliyekî din jî operasyonên qîrkirinê, operasyonên siyasî li hember HDP û li hember gelê Kurd ez karim bêjim tê meşandin. Bi vê girseyiyê aslında bi vê rewşê jî gel bersivek da û hebûna xwe di qada Newrozê de bi cîh girt. Ez dixwazim Belê. Belê. Destpêkê dema ku em ketin qadê ez karim veya bêjim ku bi sedan polîs bi cîh bigiribûn bi barîkatên xwe bi sekna xwe ez karim bêjim hinek wekû tehdîtkarî jî nêz dibûn dixwastin yan proveke bikin Newrozê lê gel di wî milî de baldariya xwe parast ez karim bêjim Di vî milî de gel gelê Kurd û her her wiha gelê Tirkî jî beşdarî vê Newrozê bû. Bi sedan kes beşdarî Newrozê bûn. Di vê derê de di çawa ku em derbasî qadê bûn destpêkê me sekinandin gotin taramaya bomba em ê bikin. Lê ez dixwazim veya jî bîr bînim 2015 de di mîtînga HDP'ê de pêncê Hezîranê de jî bombe hatibû teqandin destê IŞID'ê. Wê demê ev ewlehî nehatibû dayîn lê îro wekû bi xwasteka provokasyonê bi vê hincetê ez karim bêjim nêzî nîv saetekê ji nîv saetê zêdetir jî me li wê derê dan sekinandin û nehiştin ku em derbasî qadê bibin. Ez karim bêjim saet duwazdan di qada di parka Anıt Parkê de wê Newroz bihata pîrozkirin lê ji ber van sedeman nêzî yekê ev yek hat destpêkirin ji ber ku nehiştin em têkevinê bi hinceta ku lêgerîna bomba em dikin ya jî her wekî din bi van hincetan nehiştin em têkevin qadê saetekê me li wê derê sekinandin. Li dû wê jî hevalê Qedrî jî behs kir. Heskodu li vê derê jî tê şixulandin. Yanî wekû ewlehiya tenduristiyê lê em dibînin ku we jî anî ser ziman di kongreya AKP'ê de ev ewlehiya tenduristiyê qet bi nayê karanîn. Êdî ji wan re ez karim veya jî bêjim. Yanî vîrûs di nav me de xwe kari bi cih bike lê di nav AKP'ê de vîrûs êdî nikare xwe bi cih bike yan tenduristî tenê. Ev jaliyê ev jaliyê muxalefeta Tirkiyê bi xwe ve jî di dema kongreyên AKP'ê de dihate weke tinazekê pê dihate kirin ku vîrus AKP'yan nas nake yan jî dibe ku AKP'yan hemû derziya li dijî vîrusê bikar aniye. Öznur em ê dewam bikin li ser peyamên ku di pîrozbahiyê de hatine dayîn bi çi awayî bûn lê em careke din vegerên li Qamişlo ji ber ku me got hevalê me Mihemed Badilî jî li Qamişlo amade ye wê atmosfera ku li nava Rojavayê Kurdistanê gelo peyamên ku di Newroza 2021 de li Rojavayê Kurdistanê hate dayîn bi çi awayî bûn wê bi bînerên me re parve bike. Belê Mihemed careke din dema te xweş be Mihemed di Newroza îsal de em dikarin bêjin li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî Newroz bi du coşan dihate pîrozkirin. Beriya du salan di rojeke weke îro saet bi pênc û nîvan de bû mizginiya têkçûyîna çeteyên DAIŞ'ê li ser erdê hatibû ragihandin û di heman rojê de îro careke din ji xwe Newroz e û pîrozbahî bi awayekî girseyê hatin lidarxistin. Gelo peyamên ku di pîrozbahiyên li seranserê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de ên serekiyên ku derketine pêş bi çi awayî bûn? Belê Serdar, ji xwe heger em behsa peyama bikin, te jî behsa ketina DAIŞ'ê, têkçûna DAIŞ'ê kir. Ji xwe em destpêkê behsa peyamên ku derketine. Yanî li Qamişlo jî di saet dehan de dayikên şehîdan agirê Newrozê bi rihê berxwedana, bi dirûşmeya berxwedana Newrozê em ê dagirkeran têk bivin. Ev agir di saet dehan de yanî vêxistin û projeyan em bêjin dest pê kir, projeya şahiya li Qamişlo dest pê kir. Ji axaftina destpêkê birêz Aldar Xelîl endamê Desteya Rêveber ya PYD'ê di axaftina xwe de birêz Aldar gelek xalên girîng dane nîşandin yanî peyamên peyamên em bêjin mîna weke behsa yekîtiyê kir yanî xala yekîtiyê ya herî girîng bû behsa wê yekê kir ku em dikarin yekîtiya xwe yekîtiya xwe li ser bingeha xwîna şehîdan ava bikin ji ber ku ev yekîtiya bê avakirin divê bingehek wê hebe, bingeha wê jî ew be ku xwîna şehîda destkeftiyên vê herêmê be li ser wî esasî ku em dikarin yekîtiya xwe gelê Kurd ava bikin. Her wiha behsa mijarên dir kir, mijarên dagirkeriyê kir got em dikarin bi yekîtiya xwe, bi yekîtiya gel Gelê vê herêmê, erebê xwe, suryanê xwe em dikarin projeyên dagirkeriyê têk bivin û dagirkeriyê li hemû bajarên ku niha dagirker xwe lê bi cî kirine wan têk bivin. Ji xwe behsa hin tiştnî xalnî din kir. Yanî ku hin kes behsa projeya rêveberiya xweser dikin, projeya neteweya demokratî dikin ku dibêje ev proje hebûna wê ew e ku Sûriya perçe bike. Belovacî wê da diyarkirin ku Projeya Rêveberiya Xweser ew hevgirtina Sûriyeyê dixwaze. Hevgirtina Sûriyeyê li ser esasekî ku cihê hemû kesî tê de be ku ew kesên ku vê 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 gotinanan dibêjin ew dixwazin projeya gelê vê herêmê têk bivin, Sûriyeyê dîsa ji nûv de perçe bikin. Ji xwe di hundirê vê şahiyê de gelek peyamên ji aliyên partiyên siyasî bi navê em bêjin Peyama partiyên YNK'ê jî li wir daxuyaniyek jî dabûn. Her wiha li ser navê Rêveberiya Xweser jî birêz Tal'et Yûnis jî axivî. Ji xwe di şahiyê de gelek komên muzîkjeng jî em bêjin hazir bûn ji mîna Xêro Ebas yanî li wê dera jî çend stran gotin. Piştre koma Bavê Teyar jî li wir şa em bêjin şanoyek li dar xistibû. Serdar heger em li vir behsa Qamişlo bikin ji xwe li gelek bajaran yanî şahî hatibûn lidarxistin, şahînî berfireh bûn mîna em bêjin li Hesekê, li Hesekê jî xelkên xelkên xwe, kurdên xwe, erebên xwe, suryanên xwe Newroza xwe li qada li qadê bina em bêjin li kêleka sedê li wir Newroza xwe pîroz bikin. Yanî tiştê herî balkêş li îsal çi bû Serdar te behsa hin tiştan kir yanî. Em bêjin nûnerên koalîsyona navdewletî Serdar bi em bêjin bi serokatiya nûnerê Amerîka yê nû li Sûriyê David Protchen ku ew jî di Newrozê hazir bû û axaftin li wir hatin kirin. Yanî ji xwe David di axaftina xwe de jî bal kişand ser hevkariya Qesedê got em dikarin bi Qesedê re Projeya em bi çareseriya Sûriyê yanî ev pirsgirêka Sûriyê çareser bikin. Ji xwe got em dewam in li bi Qesedê re li şerê dijî DAIŞ'ê. Her wiha li wê de jî endama desteya serokatiya em bêjin endama serokatiya desteya MSD'ê jî Îlham Birêz Îlham Ehmed jî axivî. Birêz Îlham Ehmed jî her wiha hin mijarnî gotin diyar kir ku em dikarin Bi hevgirtina gelê vê herêmê, dagirkeriya li vê herêmê ku niha tê kirin em dagirkeran têk bivin û divê em bêjin ku divê hêzên navdewletî piştgiriya projeya rêveberiya xweser bikin. Bê projeya rêveberiya xweser em bêjin pirsgirêka Sûriyeyê wê neyê çareserkirin. Ji xwe serdar yanî li wê dera jî gelek tişt hatibûn kirin em bêjin kesên muzîkjen bûn, komên stran bûn, Xelk yanî bi coşeke mezin serdana wir kiribûn. Belê Mihemed em ê dewam bikin lê em careke din berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê û her wiha li Tirkiyê jî avrîmên rojnamevan bi me re amade ne ji bo ku em me got em hewl bidin ku Newroz erê bi dawî bûyê dê her kes vedigeriya mala xwe ji Westanê êdî niha her kes li ber ekranan e lê dixwazin li Kurdistanê û her wiha li Tirkiyê bizanibin ku ev atmosfera vê Newrozê çi bi xwe re daya anîn û peyamên ku herî sereke Yên derketine pêş bi çi awayî bû? Ji bo vê yekê jî em bi Amedê careke din dewam bikin. Hevalê me Qedrî bi me re amade ye. Belê Qedrî li peyamên ku di pîrozbahiya hem li Amed, li Wan, Şirnex û li herêmên din de peyamên herî sereke yên ku gelê Kurd, partiyê, partiya HDP û her wiha siyasetmedarên Kurd yên ku derketin li ser dîkê û axivîn. Peyamên sereke yên ku ji bo gelê Kurd û gelê Tirkiyeyê dan bi çi awayî bû? Belê Serdar niha wek we jî qal kir beriya Newrozê pêvajoyek hebû. Pêvajoyeke bi çi rengî hebû? Li dijî HDP'ê operasyonên qirkirina siyasî hatine destpêkirin ku di encama van operasyonan de jî herî dawî li dijî HDP'ê bi xwe doza girtinê hate vekirin ji hêla Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê ve ku niha Ev dosya HDP'ê çiye Dadgeha Destûra Bingehîn a Tirkiyeyê di rojên pêş de raportar hatiye raportor hatiye peywirdarkirin ku wê di rojên pêş de ser vê dosyayê bixebite. Her wiha li kêleka vê yekê dîsa beriya çendeyekî li ser medya civakî hin angaştên têkîldarê ewlehiya jiyana Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û her wiha dîsa Peyam hatibûn dayîn ku li dijî vê yekê gelê Kurd gelek bertek e û ji xwe demeke dirêj e zêdetirî sê meha ji bûna ku tecrîdar Îmraliyê bê rakirin çalakiyeke greva birçîbûnê heye û her wiha xistina parlamenterê HDP'ê Ömer Faruk Gergerlioğlu vana di vê heftê de mijarên sereke ên Kurdistaniyan û her wiha ên gelên Tirkiyeyê bû. Bêguman li qadên Newrozê jî hem Hevserokê HDP'ê Mîthat Sancar ku li Amedê axaftin kir, her wiha Hevseroka Partiya Demokrat Partiya Herêmên Demokratîk Salîha Aydeniz ku li Wanê axivî û Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Ozturk ku li Êlihê derketine pêşberî gelê Kurd û têkildarê van mijara axaftin kirin. Di li ser van mijarên ku min qal kir hatine axaftin, nîqaş hatine kirin û her wiha nêrînên tevgera siyasî a Kurd raya giştî re hatine parvekirin. Bi taybetî Mîthat Sancar li Amedê bal kişand ser zextên partiya xwe ku her çiqas bixwazin HDP bigirin û xwazin pêşiya xeta sêyemîn, siyaseta xeta sêyemîn bigirin jî ev xet niha li qada Amedê li holê ye û aşkera li ber çava ye. Kesên ku vê tiştê difikirin gelo vê yekê dibînin qad ev dere ku gelê Kurd çi daxwazî dike? HDP ne dikaneke ku dikan bêne girtin, HDP tevgereke gelê Kurd e û tevahiya gelên Tirkiyeyê ku li Amedê jî ev yek nîşan daye. Her wiha dîsa bal kişand ser peyamên Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ê ku di sala 2013 an de li Amedê ji bo destpêkirina çareseriya pêvajoya çareserî hatine destpêkirin û destnîşan kir ku ew wek HDP do hevseroka HDP Pervîn Buldan jî li Stenbolê vê yekê destnîşan kiribû. Îro Mîthat Sancar jî li Amedê vê yekê dubare kir got ew wek partî girêdayî van xalên ku di nameya Ocalan de hatine aşkerakirin û divê Tirkiye teqez vegere vê yekê da ku ev rewşa heyî ji holê bê rakirin. Û rojevên girtina HDP'ê divê êdî teqez ji rojeva Tirkiyeyê bêne derxistin ji ber ku ev yek ji hêla gelê Kurd ve nayê qebûlkirin. Her wiha Berdan Öztürk jî li Êlihê bal kişand ser rol û mîsyona Ocalan a di pêvajoya çareseriyê de û her wiha dîsa zext û pêkutiyên ku îro têne meşandin dijî Kurdan destnîşan kir û got ku teqez êdî hatiye teqezkirin ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan vîna gelê Kurd e divê dewleta Tirk vê yekê qebûl bike û li gorî vê yekê gavan bavêje. Her wiha dîsa Hevseroka DBP'ê Saliha Aydeniz jî di rojeva wê de yekîtiya neteweyî hebû. Bêguman wê jî qala ser pêvajoyên ku hem li dijî HDP'ê hem li dijî Kurda hem jî rolê mîsyona Ocalan kir lê bi taybetî ser yekîtiya neteweyî sekinî Saliha Aydeniz gote ku Hemû gelê Kurd li her çar perçeyan wek gel yekîtiya xwe ava kirine tenê ji bûna ku encamên vê yekê bêne girtin ev yek hem li qada dîplomasiyê hem jî li her çar parçeyên Kurdistanê li dijî hêz ango kesên ku xwe wek neyarên Kurda dihesibînin û bi vê hestê êrîş dibine ser Kurda divê tevgerê Kurd li dijî vê yekê teqez bê guman êdî li hev bicivin yekîtiya xwe ava bikin da ku ji civaka Kurd re bibine bersiv ku ev êrîşên li ser Kurda îro têne meşandin bi vê yekîtiyê dikare bê sekinandin. Her wiha disa Serdar mijareke din hebû ez dixwazim qala wê jî bikim taybetî Salih Aydeniz ser vê yekê sekinî ew jî peymana Stenbolê ku wek destkeftiyeke mezin a jina tê pênasekirin do saetên şevê de ji nîvê şevê ji hêla Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan ve Tirkiye ji vê peymanê hatibû vekişandin li gel ku di encama têkoşîna jinên Kurd pêşengiya jinên Kurd e lê tevahiya jinên Tirkiyeyê Ji bo vê yekê têkoşîneke mezin dabûn û di encama vê têkoşînê de jî pêşengiya Tirkiyeyê ev peyman li Tirkiyeyê ji amadekariyê hatibû kirin, sala 2014 de hatibû qebûlkirin û ji wê yekê ji navê wê Peymana Stenbolê hatibû pênasekirin. Peymaneke navneteweyî ye li gel ku li meclisê bi beşdariya çar partiyên siyasî ên wê demê hatibû qebûlkirin jî prosedora wê diviya ku dîsa ji hêla meclisê ve hatine betalkirin lê Ji ber ku Erdogan pergaleke faşîst a dîktator li Tirkiyeyê ava kiriye û bi qanûnên ku ew derdixe wek kes qanûnên ku ew derdixe rêziknameyên ku ew derdixe van tişta dikare betal bike. Ev yek gelek tê nîqaşkirin Saliha Aydin li ser vê yekê sekinî. Belê Qedrî ji xwe hema di heman çarçovê de em li ser vê yekê jî pirsek bikin ji ber ku yek ji mijarên sereke hem li Tirkiye û hem li Bakurê Kurdistanê ye. Gelo dema vê yekê demeke ku hatiye diyar li gorî we demeke diyar kire ji ber ku balkêşeke ku di şahiya nêzîkbûna Newrozê de di nîva şevê de weke ku we jî da diyar kirin di saet duê şevê de bû ku ger neşaş bim ev biryar bi îmzaya Serokkomariya Dewleta Tirkiyeyê hate rakirin ango Peymana Stenbolê hate rakirin. Ev yek weke darbeyeke mirov dikare bêje darbeyeke li dijî jin û her wiha li dijî civaka Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ye. Bêguman Serda yanî ev vekişandina Erdogan di heman demê de her çiqas em bêjin li dijî jinan wek êrîşeke mezin wek ferman dayîna qetilkirinan jina bê pênasekirin di hêla din de jî darbeyeke siyasî a li dijî îradeya siyasî a ku li Tirkiyeyê qasek bire muxalif kir ku ev peyman Ji meclisê hatibû derxistin, ji meclisa Tirkiyeyê hatibû xekirin bi erêkirina her çar partiya ku balkêş e wê demê akp jî nava van her çar partiyan de hebû hatibû qebûlkirin û Erdogan bi vê yekê da betalkirin. Ez vê jî bêjim yanî ev betalkirina peymanê bi piranî ji hêla muhalefetê ve gelek bertek têne nîşandan û çima ku hatiye betalkirin ser rêbaza betalkirina wê disekinin lê di nava AKP bi xwe de jî beşek heye ku li dijî vê yekê ye ji ber ku ev peyman wek destkeftiya hemû jinên Tirkiyeyê tê pênasekirin ne tenê ji bûna em bêjin beşeke jin taybetî her çiqas jinên Kurd pêşengiya vê yekê bikin jî lê di encama têkoşîna jinên Kurd de ev peyman wek destkeftiya hemû jinên Tirkiyeyê hemû jinên ji bawerî û netewên din tê pênasekirin. Jin dijî vê yekê bertek in ji ber Newrozê em bêjin çalakiyên jinan vî du sê rojî bi qada Newrozê hatine sînordarkirin lê di rojên pêş de ev yek ev ê bibe rojeva yekemîn a jinan li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê û ji xwe ji niha ve jin amadekariyê xwe dikin ku li dijî AKP'ê çalakî bidine destpêkirin ji bo vê yekê. Berê her bi Newrozê ve em girê bidin û em li bi Enqerê jî bi heman pirsê dewam bikin ji ber ku Ev weke darbeyeke li dijî îradeya jin li dijî civakê ye ji ber ku yek ji sedemên sereke yên faşîzma AKP'ê wekû dixwaze careke din civakê ji hev bide belavkirin ji ber vê yekê di şexsê civakê de jî êrişê jinê pêk tîne û balkêş e ku ev jî bi hatina rasthatina cejna Newrozê re ye ango dibe ku ew ji hebe bi awayekê zanabûn ji aliyê faşîzma AKP û MHP'ê ve ev roj hatibe diyarkirin. Belê Öznur heman vê yekê ji te pirs bikin gelo jin bi daketina qadan ya di Şahiya Newroza sala 2021 li Tirkiyeyê de peyama vê yekê dan AKP, MHP ku ew ê berxwedaniya xwe dewam bikin, ew ê li dijî hemû zextan serê xwe netewînin. Peyameke bi çi awayî di Newroza sala 2021 de li nava bajarên Tirkiyeyê hate dayîn? Belê Serdar, yanî jin ne tenê îro di Newrozê de do li dû ku hember vê biryarê ku ev biryar hat parvekirin, li dû wê derketin qada taybet li Stenbol, li Enqerê û li Îzmîrê. Ez karim bêjim bi hezaran jin derketin qada û talebê xwe destnîşan kirin. Yanî êdî gotin em zilma AKP'ê qebûl nakin, em faşîzma AKP û MHP'ê qebûl nakin, destkeftiyê xwe em ê xwedî li destkeftiyê xwe derkevin û em qada terk nakin. Her wiha jinên li Enqera dijîn jî, jinên li Stenbolê jî, jinên li Îzmîrê jî her wiha ji Bakurê Kurdistanê bigirin heta her her deverê Tirkiye jin bi yek peyamê li qada bû do şevê. Ez karim bêjim saet şeşan derketin qada Sakarya li Enqerê bi hezara jin bi barîkatê polîsa derbas kirin û gîhan hev. Bi vê yekê got bersivek xurt dan Erdogan, taybet bersivek xurt dan Tayyîp Erdogan ku êdî em jin li vir in, em jin qada terk nakin, em ê xwedî li destkeftiyê xwe derkevin. Îro li qada Newrozê jî heman tişt bi cîh girt yanî ev taleba xwe jin dîsa anî ser ziman. Fîlîz Kerestecîoğlu parlamentera HDP ya Enqerê îro beşdarî Newroza Enqerê bû. Fîlîz Kerestecîoğlu jî vê yekê anî ziman. Her wiha bi platforma Enqerê jî beşdarî Newrozê bûbûn. Di wê derê jî dîsa jina qîr kirin ku gotin em dest ji destkeftiyê xwe bernadin, em ê peyama Peymana Stenbolê bidin jiyan kirin û em êdî destûr nadin ku jin werin qetilkirin, em destûr nadin ku destkeftiyê jinan bi rêya faşîzma akp û MHP were binçeq were binpêkirin, em ê li vê yekê xwedî derkevin. Îro yek jê ev peyam bû yanî peyama ku xurt xwe destnîşan da ku jin jî bi gelek jin jî ez karim bêjim bi sedan jin jî beşdarî Newrozê bûn. Bi heman hêstê bi. Belê, belê Öznur ji ber ku di şahiyên Newrozê de hem li Enqere û hem jî li Bakurê Kurdistan û li Rojavayê Kurdistanê rengîniya jinan hîn zêdetir bû ji aliyekê dîtbariya ku derdiket pêş bi vî awayî bû. Ji ber ku demê me jî ber bi dawiyê ve diçe em hêdî hewl bidin ku em ê komî ser hev bikin û peyamên dawiyê werbigirin. Hevalê me Mihemed Badirî li bajarê Qamişlo me got wê atmosfer, coş û heyecan û peyamên ku di Newroza 2021 de bi bînerên me re parve bike. Mihemed her di dawiyê de jî ger bi awayeke kin were gotin di Newroza sala 2021 de ferqa ku ji Newrozên salên derbasbûyî mirov pênase bike tişta ku herî balkêş a derketî çi bû? Belê Serdar me re dikare bêje yanî Kurdên Kurd bi Erebên xwe bi hemû kesên xwe li vê dera du şahiyan pîroz dikin. Ji xwe tê zanîn beriya du sala weke îro çeteyên DAIŞ'ê li ser destê neviyên Kawa li ser destên gelê vê herêmê li Baxozê têk çûn yanî em bêjin Qesedê ragihand ku weke vê rojê yanî DAIŞ li Baxozê têk çû. Ji lewra jî weke îro jî em dibêjin yanî çawa ku Kawayê Hesimkar em bêjin agirê aşîtiyê vê xist Kurdan di vê rojê de jî yanî em bêjin dîsa agirê em bêjin dîsa agirê aşîtiyê em çawa yanî DAIŞ li Baxozê têk birin DAIŞ ya ku li cîhanê bibû xeterek li ser gelê cîhanê Çawa li ser destê Kurdan ev du ev du şahî em bêjin bi hev re tên lidarxistin. Ji lewra jî cudahiya wê ew e ku Kurd niha li vê dera du şahiyan li dar dixin. Şahiya Newrozê û şahiya têkçûna DAIŞ'ê. Ji xwe em hinkî behsa bi kurtayî behsa rewşê bi giştî bikin Serdar te behsa hin meseleyê korona jî kir. Yanî niha cudahiya wê sala par em bêjin ji ber koronayê em bêjin Newroz nedihat pîrozkirin. Li hin deveran kêm kêm dihat pîrozkirin. Lê îsal bi coşeke mezin Li tevahiya Rojavayê Kurdistanê û Bakurrojhilatê Sûriyê em bêjin Newroz hate pîrozkirin bi coşeke mezin ji aliyên gelê wê, ji ji aliyên hemû partiyên siyasî yê ku beşdar bi peyaman beşdar bûn, ji aliyê hemû kesên ku beşdar bûn. Yanî Newroza îsal Newroza serkeftina gelê Kurd û serkeftina gelê vê herêmê bû. Belê Mihemed Badirî nûçeganê me li navenda bajarê Qamişlo bo atmosfer coşa atmosfera li Newroza 2021 ya li seranserê herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî peyamên ku derketî bi bînerên me re parve kir. Em bi Bakur jî êdî ber bi dawî ve diçin. Hevalê me yê rojnamevan Qedrî bi me re ye amade ye. Belê Qedrî her di heman çarçovê de te peyama siyasetmedar partiyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê di pîrozbahiyên Newroza li Bakurê Kurdistanê de te bi bînerên me re parve kir. Lê Qedrî pirsa ku ez di vê çarçoveyê de ku dixwazim ji te bikim ew e, Gelo xelkê Bakurê Kurdistanê yê ku li qadên Newrozê kom bûn, wan jî peyama xwe li gorî ku dixwest careke din raberî faşîzma akp û MHP'ê kir yan na? Bêguman Serdar yanî ev demeke dirêj e desthilata AKP'ê bi awayekî tund ser hemû sazî û dezgeh û tevgerên Kurdan de tê û Vê yekê bi awayekî aşkera gelek caran Wezîrê Karê Hundir ê Tirkiyeyê Süleyman Soylu tîne ziman dibêje ku em ê Kurd û tevgera Kurda bînin wê astê ku êdî vê nikaribin navê xwe bînine ziman lê îro li qada Newrozê hem li Amedê hem jî taybetî li Cizîrê, li Mêrdînê, li Dîlokê, li Rihayê dîsa li bajarên herêma Serhedê, li Colemêrgê, li Geverê, li Wanê. Li Agiriyê hemû qad hem bi posterê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hem jî bi alên pkk hatibû xemlandin û her wiha bi taybetî jî ji ber ku ji hêla HDP'ê ve ev xebatên Newrozê hatibûne organîzekirin reng û em bêjin coşa HDP'ê jî li hêleke din li qadê bû û ev yek jî nîşan da ku gelê Kurd bi ti awayî paşda gav navêtiye û peyam da dewleta Tirk ango peyam da rayedarên AKP'ê bi taybetî Erdogan û Soylu destnîşan kirin ku ew tim û daîm li pişta tevgerê xwe ne û wek gel li ser piyan e heta ku hebin jî wê di rojên wiha girîng de dekevine qada û piştgiriya xwe bi awayekî aşkere raber bikin. Belê Qedrê em spasiya te jî dikin her em bi Enqerê êdî ber bi dawiyê ve diçin hevala me rojnamevan Öznur Değer jî bi me re amade. Belê Öznur her di dawiyê de di ger bi awayeke giştî were komkirin li pîrozbahiyê Newroza 2020 hem yên ku duh pêk hatin hem jî yên îro pêk hatin de gelo coş û atmosfera ku derketî di çi astê de bû bi awayeke kinger ku tu viya komî serhev bikî û li aliyeke din balkêşiya herî sereke û peyama herî sereke ya ku di vê Newroza 2021 an de weke ji paşxaneya me bimêne ango weke salên derbasbû ji qala wê were kirin çi bû? Belê. Peyama sereke ku ez karim bêjim ji 1099 heta vir de nehatiye guhertin tecrîda rakirina ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bû. Peyama sereke ev bû. Ji bilî wê peyama din a Îskadê jî me behs kir gelek endam û siyasetmedarê HDP'ê di girtîgehê de ne Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş û her wekî din gelek parlamenter di girtîgehê de ne. Azadiya wan jî hat xwastin di vê Newrozê de. Her wiha xwasteka demokrasî bangewaz kirin di qada Newrozê de. Her wiha Bîskadê jî min behs kir Peymana Stenbolê Ev bi kararnameya ku hat derxistin ku hat betalkirin xwastin ku ev were betalkirin yanî ev biryar were betalkirin û Peymana Stenbolê êdî jina bide jiyandin. Yek jê ez karim bêjim ev bû xala herî balkêş ku ez dixwazim bînim ser ziman ev yek bû wek ku we jî şopan ber destê sibê Nobeta Adaletê ku di Meclîsa Enqerê de dihat meşandin bi dest Ömer Faruk Gergerlioğlu bi saet şeş û nîvê sibehê hat binçavkirin Ömer Faruk Gergerlioğlu. Sedan polîs ketin meclîsê û wî xistin bin çav. Lê di hundirê Di nav saetên berî nîvro ve ez karim bêjim ji bin çavan derket û xwest were qada Newrozê û hat qada Newrozê jî Ömer Faruk Gergerlioğlu lê polîsa destûr nedan ku beşdarî Newrozê bibe bi hinceta ku êdî vekîltiya wî ketiye û ji bo însana xeterek dide nîşandan bi vê hincetê Ömer Faruk Gergerlioğlu ku parlamenterê HDP'ê neket qada Newrozê, nehiştin, destûr nedan ku têkeve qada Newrozê. Ev yek bi hat protestokirin yanî bi dirûşmeyan, bi tilîliyan, bi çepikan hat protestokirin û her wiha Ömer Faruk Gergerlioğlu di telefonê beşdarî Newroza Newroza Enqerê bû. Di vê derê jî peyama xwe dîsa da gel, dîsa got em dev ji vê tekoşînê bernadin, tekoşîna xwe di her deverê de em ê bangewaz bikin. Her wiha gel jî bang kir ku Gergerlioğlu parlamenterê me ye, Gergerlioğlu îrada me ye û HDP nikare were girtin. Daxwazek jê jî ev AKP ku dixwaze HDP bigire muhirê têxe wekû deriyê wê kilît bike wekû ku dikanekê dibînin kê nizanin ku HDP gel e, gel her derê ye ne tenê li Tirkî li Bakurê Kurdistan û her perçê cîhanê jî gelê Kurd Veya dîsa bang dikin ez karim bêjim. Belê Öznur em spasiya te bikin gelek spas ji ber ku dema me jê di ber bi dawiyê ve diçe di serê saetê de hevalê me wê nûçe û agahên derbarê vê yekê de ji xwe bi bînerên me re parve bike. Hevala me ya rojnamevan Öznur Değer ji Enqerê ji paytexta Tirkiyê coş û atmosfera Newroza li Tirkiye û li bajarên Tirkiye bi bînerên me re parve kir. Her wiha hevalê me ya rojnamevan Qedrî Esen li Amedê bû li dilê Kurdistanê li paytext Amedê bû û Coşa atmosfer tevî hemû zextan Newroza 2021 li Bakurê Kurdistanê bi sedhezaran ça Newroz pîroz kiriye bi bînerên me re parve kir. Hevalê me yê rojnamevan Mihemed Badilî li bajarê Qamişlo li seranserê Rojavayê Kurdistanê peyamên ku di Newroza 2021 de derketine pêş bi bînerên me re parve kir û her wiha. Nûçegihanê me Lezgîn Mihemed jî li Eyn Îsa li cihê ku dewleta Tirk û çeteyên wê êrişê herêmê dike, agahiyên herî dawiyê bi bînerên me re parve kir. Em careke din Newroza we pîroz dikin û dibêjin xebat xweş, serkeftin. Belê bînerên hêja em jî bi vî awayê êdî digihêjin dawiya Newroz pîroz be û dibêjin heta sala bê sala 2022 an hêvîdar in ku vê carê di haqê zordar yê ji aliyê gelê herêmê ve, gelê Kurd, gelê cîhanê ve bi yek destê were têk birin, azadî, xweşî, aramî û serwerî hîna li seranserê cîhanê bi wateya Newrozê pêk were û dibêjin bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.